مالباتا علی حسین جاسم گو خلکی باجار دهوکی و به سدماکی شانه مادین هوشبر ده 14 مهدج علی آسایش دهوکی و هاتیه گرتن دیار کرد کوڕێوان دێ زیندانê de hatiye şewtandin û piştî 11 rojan gulên xweşxaniyê de hat derman kirin di encamê de jiyana xwe ji dest daya. Gute wextê supa bû min înoyê gute pênê singê do gute sa supê do çûm gute ogê bêbû min gute zî xwe min ve hoy nedo derkev gute werin vî xusût bûme ev e mihîm e ev insana heve sox girt îno vêre bû sûtî derkev sebeb çi ye? Xwişka Elî golê nexweşxaneyê çavdêriya birayê xwe dikir dê dîmeneke vîdyoyî de ji Elî re dibêje te xwe şewtandiye yan jî wan bê sopayê û şewtandiya û Elî jî bi lêvandina serê xwe amajebûyekê dike got hatiye şewtandin. Elî te wel xwe kir te wel xwe kirî wan wel te kir çawa wel te kir Elî sopa xwe bite ser te Elî wan wel te kir مش بسيولي كرن ممكن علي توال خوكريا يعني بحركة سريع قلت لنا مدوان على تاكريا قلت خوكري دربارەی وێ مژارێ پۆلیسên دهۆکê diyar kir got peywandiya wan bêbûyerê ve nîna û NRT jî peywendî bi hejmarek berpirsên asayişa dihokê ve kir çi berpirsekî bersiva NRT neda. Elî Hesên Casim 36 saliya û 5 sal berê ji Îranê vegeriya Herêma Kurdistanê û dê dema şerê Daeş de bûye pêşmerge piştî 2 salan ji pêşmergeyetî hatiye dûrxistin. Elî dê 14 mehê de bê tometa kêşana madeyên hoşbe ji Elî asayişa dihokê ve hat girtin piştî çend demijmêran ji girtinê malbata wî hatiye agehdar kirin got Elî xwe şewtandiya piştî 11 rojan tê nexweşxaneyê de ji ber gorêjeya Sultana Laşê wî ji sedî heftê bûye Elî jiyana xwe ji dest daya.